Encûmena Kurdî ENKS'ê biryar daye ofîsên xwe li Efrîn û Cindirêsê veke. Endamê Desteya Seroketiya ENKS'ê ji Qamîşlo Silêman Oso li gel min e. Kak Silêman bi xêr hatî we bi xêr hatî. Belê, we îro civîna xwe çêkir, we biryar da ku Ofîsên xwe li Cindirês û Efrînê vekin û plana we çawa ye, hûn ê kengî wan ofîsan vekin? Êvar baş, spas ji Rûdaw û karmendê wê teva re em sersaxiyê ji malbatê şuhedayê xwe re dixwazin, saxlemiyê ji birîndara re dixwazin. Yanî bi rastî em miletê xwe gişî wek dibê spas dikin her yekê di cihê xwe de texsîrî nekir yanî tîcahê ku tiştê geçê dibin bi taybet Serok Berzanî dezgeha xêrxwaziya Berzanî ku di hewara miletê me de hat alîkarî jê re qedimandin ev cihê spasîk mezin bû moralê miletê me gelkî bilind kir. Ê me wek Encûmana Niştimaniya Kurd em berê di wir de hene, em di nav miletê xwe de ne, miletê me heye, encûmanê xwe cihî hene, kar û barê xwe dikin. Lê belkî dezgehê me yî wilo mekatibê me, feqeratê me tune bûn. Bi sebeba vê karîtetê bi rastî me dî ino ji bo ku em bêtir karibin xizmetê bikin, ji bo ku em bêtir Yanî karibin di xizmeta miletê xwe de bin, em karibin yanî wan dezgeha vekin wê gelekî baş be. Hevalê me yî Efrîn wan deverên derdora Efrînê bi giştî wê li ser bişixulin ji xwe zûtirîn dem dê karibin ofîsê xwe vekin. Ev fîhal ku yanî tearudî astengiya nebe. Aha yanî we resmî we destûr standiye ji bo vekirina Ofîsê yan ecendeyek heye meselen planek heye hûn bibêjin di nava mehekê de di nava hefteyekê de wê ofîsên we werin vekirin? Me destûr ji keskî nexwestî. Berê de em ê rejîmê jî me destûr nedixwest û îro va di deverên yanî yanî alî Cezîrê jî me tu destûr ji keskî nexwestî. Her wiha di wir jî em tu destûrê ji keskî naxwazin. Ne zehmet e kek Silêman. Yanî tu zanî li wê derê desthilat hene li wê derê. Biryara me ew e û hevalê me herin dezgehê xwe vekin, meqeratê xwe vekin. Ge rastî astengiya bûn wê çaxê yanî hevalê me di îtîlafê de wê vî mewduî mualece bikin. Sewa bi Tirkiye re be, sewa bi îtîlafê re be, sewa bi van fesaila re be. Divê gerek yanî van astengiya ji mer çê nekin. Rastî ev karîtha a ku bi serê van her du dewleta dihat, yanî tê xwestin û etraf giş îat nezer di siyasatê xwe dibikin, di mewaqifê xwe dibikin. Em çi qeysî biçûk in li ber kewaritê ê ku ji cem xwe teala tên bi serê miletê me. Yanî gerek tev dê muraceakê bikin û ew şaştiyê ê ku Yanî ji me bigir û pê dihere ku em tê de bûn, em karibin tecawuza wan şaştiya bikin û em xwe vala bikin bi giştî heme etrafê yanî opozîsyonê, rejîm in û xizmeta miletê xwe bikin. Rastî miletê me di zerfekî gelekî zehmet re derbas dibe. Divê me bibîne li pî xwe her dem her saet em li pî wî bin. Aha. Tiştekî din meselen vekirina ofîsên we li Cindirês û Efrînê wê nebe sedema derketina krîzeke din yan jî pirsgirêkeke din di navbera we û Rêveberiya Xweser de? Na ê me em yanî di baweriya min de ji berê dana ve te tiştek anî bîra min wê çaxa mufewedat di nav me û PYD'ê de hebûn. Wesîqa siyasî a ku me bi hevdû re încaz kir, yanî em îtîfaq bûn her yekê ji me wê ciyê xwe dikar bike û ne meqûl ma em ê rabin Efrînê bifiroşin, em ê Efrînê bidin kê? Efrîn welatê me yê perçak serekeyî ji Kurdistana Sûrî ji deqa ewil de em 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 wê çaxa ku rejîm hebû jî me karê xwe dikir di Efrînê, di wê çaxa sulta Apoçiya jî hebû me karê xwe dikir. Û îro jî yanî di ev fesalana sulutatê wan yanî ew jî yanî hikûmel mueqeta a Sûrî car di ê me me karê xwe nesekinandî bes mesela hebûna ofîsa û nebûna ofîsa ev belkî astengîk bû yanî li vir jî bi dehê caran me ofîs vekirin û hatî şewitandin û êrîşî wan bûne û gelek zehmetî tên pêşiya me em Yanî em ber van zehmetiya bin divê em kara nekin. Na ême em wek encûman em karê xwe berdewam in yanî. Tu cara em li ber van tişta nasekinin yanî. Kak Silêman we çi alîkarî ji bo qurbaniyên erdheja Efrîn û Cindirêsê pêşkêş kiriye? Xelk meraq dike bi rastî. Bi rastî ême wek encûman me di deqa ewil de me name şandin ji dewletê sereke re, ji Umam Muttehîdê, ji UN re, ji Amerîka re, dewletê Ewropî re, hemû dewletê ê ku xwedî rol û xwedî îmkanat me name ji wan re şandin, me hewarî ji wan xwest, me gotiyê inu divê hûn piştgêriya miletê me bikin, îxate, mewada ji wan re teqdîm bikin, ev canibekî diplomasî siyasî. Canibê din de me îaz da hevalê xwe li hemû seraserayî Ewropa ku alîkariyê ji miletê xwe re bidin hevdu her yekê li gor îmkanatê xwe. Her wiha li Kurdistana yanî Iraqê jî ew jî wek dibê karek bû ji bo hevdana alîkariya û bêtir me rekizandî ser alîkariyê madî ji bo goştina wan sehltir bi ji me re wek encûman yanî belkî tiştê din zehmetî li pêşiya me hebin. Em me kirine û em berdewam in jî tê. Yanî wek partî jî yanî partiyên encûmanê jî yanî herê kê ji alî xwe jî di bi karekî rabû û alîkarî qedimandin. Yanî em nesekinîne li gor îmkanatê xwe em zêdeyî hecmê xwe jî nadin xwe. Li gor îmkanatê xwe em nesekinîn û em li pî miletê xwe in û ji deqa ewil dê encûmanê me yî xwecihî li Cendêris, li Efrîn li pî miletê xwe de bûn, alîkarî miletê xwe dikin. Hûn çawa alîkariyan derbasî Efrînê dikin yan jî we çawa alîkarî derbas kirin? Ê me wek miştergo me bêtir rekizan ser alîkariyê madî. Alîkariyê madî di rûyê xwe yî xas re em dişînin ji wan hevalê xwe re bi Mucib sicilatnî resmî li malbata bera dikin û her yekê navê malbatê û adrarê go gihaştinê û perê go digihê wê malbatê. Bêtir dewlet van alîkariyê ê kona û betaniya û xwarinê bêtir yanî dewlet û di pêşiya van dewleta gişa dijî bi rastî dezgeha xêrxwaziya Barzanî tişkî gelkî mezin ji miletê mir kir. Carek din em spasiya wan dikin, tişkî gelekî baş bû. Moralê miletê me li wê de bilind kir. Miletê me gihaşt bawerîkê. Yanî gecarna te dî mero zirûf nar derbas dibe, hebkî mero bêhêvî dibe. Yanî ev karê ku Serok Barzanî kir, yanî hêvî gelkî mezin li cem miletê me çêkir û ev milet xwedî wî hene, piştgêrî wî hene û her tim di Di tengaya û fireya de her tim li pî wî ne. Kak Silêman hûn hûn di nava îtîlafê de cih digirin, îtîlafa opozisyona Sûriyê, hikûmeta demkî ya Sûriyê, opozisyona Sûriyê jî yanî beşeke ji îtîlafê. Îtîlafê dikaribû bi rola xwe rabe ji bo yanî kariya yan jî biçe hawara qurbaniyên herêma Efrînê yên erdhejê? Weke îtîlaf bi rastî yanî belkî cihdek kir ji bo ku vekirina meabira belkî hûn zanin yanî ew meabirê yanî belkî alîkariyê dezgeha xêrxwaziya Berzanî rokê du riya belkî hetanî sê riya li ser meabira man hetanî derbas bûn rolek îtîlafê rolek hikûma mueqet tê de hebû ku ku alîkar bûn ji bo ku ew astengiyana rakirin li cem hikûmeta Tirkiyê heta ku ew Yanî alîkarî bigihên miletê me li wê de bi hemû mukewînatê xwe. Belê. Mala te ava. Zor zor spas Silêman Oso endamê Desteya Seroketiya Encûmena Kurdî ya Enekesê ji Qamîşlo mîvanê me bûyî.